Silav silav silav. Em ê îro ji vê mala xwe yê ku em hefteyekê lê ne em ê herin. Em baş elîm bûbûn vê derê. Lê em ê biçin ciyekî din, bajarekî din niha. Niha me xwe da hevdu û em ê biçin bajarekî din. Okay, goodbye. You are not coming back. Have a good day. You are not coming back. No. Maybe, you don't Maybe, know. Yeah. If you come to Colombo, we will see you. Very nice. Goodbye. Bye. Niha em ji vê mehla jî derin. Em hîn wê bibûn ne. Dema em ji welat hatin hemû qas xistiya nebû. Gerek em herin bigihîjin trêna xwe. Belê niha divê em bigihîjinê. Em hatin navenda Kolomboyê, em hatin îstasyona trênê. Car din em zû hatin. Em zûtir hatin hîn du saetê me hene. Hinek pereyê me hebû me got em ê bikin pereyê wan rûpî. Em niha li cihê wê digerin û piştî wê em ê xwarinekê jî bixwin û em ê hêdî hêdî car din herin ber bi îstasyona trênê ve. Mala çi xweş e. Ne mala sanki ya. Derdikeve, wêna derdikeve. Me niha berê xwe dolarê xwe kirin rûpî 147 dolar me kir 47700 rûpiyê wan û niha jî em xwarinê dixwin beriya em herin xwem li xwarina xwe yê dawî jî bixwin. Gelekî xweş e. Em ê dê dî em hîn bûne xwarina wan. Dana xwe xelas jî kir. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things. Rezervasyon. Bileti ඉවරයි bilet. Vay vay. Ciyê me herî taybet e. Namê hêdî hêdî ber bi bajarê ku em derin em diçin. Trêna me çû. Ji ber me taybetî me girtiye niha hundirê trênê gelekî xweş e klîmaya ji xwe diçin. Hikkaduwa. Hikkaduwa. İşte nêre dike. Hikkaduwa. Hakê wan dike. Trênê daketin ji ber me rawestgehek derbas kir em niha dimeşin. Niha me herin dê tuk-tukê siwar bin û em ê herin biçin ciyê xwe. Hatin Hikkaduwayê. Em talî gihastin cihê xwe niha em ber malê ve diçin. Vê derê her tişt heye. Çarşiyayê vê derê pir gelekî gelekî mezin e. Vê derê. Niha baran dibare ji xwe. Yanî ji xwe îro baran bihate. Niha em hatin mala xwe. Navê vê mala bihuşta Darçinê û bi rastî jî gelekî xweş e wek bihuştê ye. Niha em rûniştin ji me çend jiyanî. Ev vê derê ji xwe malbat jî lê dijî. Oh, mis. Gelekî xweş e. Ha baran jî dibare ji xwe. Tariyê lê. Em ê bi ro nîşanê we bidin. Niha em mala xwe nû em vê sê rabûn. Em ê biçin ber bi behrê ve. Em îro hatin me got em hinekî em binêrin bê ka rewşa wê çawa ye em herin ber behrê em ji xwe bikevin avê lê îro Hinekî baran dibare, dinya ji xwe hewa ewrê reş hene. Hema hema niha jî ji xwe baran dibare. Ji xwe îro pêv wê baran bibare. Rewşa hewayê were xuya dike. Niha tenê min ji xwe lê binêrin temaşe bikin tama wê derxin. Herin ya eynê giş. Bê em ji mal derketin bê çay. Em niha li ciyê çayê digerin. Do you have tea? Tea. Yeah. Okay, thank you. Wa me talî ji xwe ciyê çayê dît. Plajê. Oh, gelekî xweş e. Te vir eciband. Süper. Niha em hatin li ber behrê me çaya xwe jî vexwar. Paşê me bi xwe negirt. Me xwest em bikevin werin nav qûmê. Ji xwe ji ber me amadekariya xwe nekiriye ji ber em têkevin avê. Niha em tenê nigê xwe dixinê lê tevdê me ji xwe şil bû. Gelekî xweş e. Em niha hatin. Me nig migê xwe şûşt. Em gelekî westiyan. Yani em zêde jî neketin avê. Lê me got qey îro wê baran bibare. Ji xwe serê sibê jî baran dibariye hûrik hûrik. Lê ji nişkî em hatin wir. Rewşa hewayê gelekî xweş bû. Me got yani min got qey tu wek cem e lê na. Şineha û pêv em her timî di çentê xwe de hem ji bo baranê cilê xwe û hem jî ji bo ber behrê xewliyê xwe û cilê xwe bîn. Çi marketa piçûka mahlameyî nû ye. Easy, crazy. Kûçikê me yê malê ne. Ê ku cihê ku em dimînin. Niha wan derxistiye wan digerîne. Di vê navberê de jî çaya me amade be. Niha em ji derve hatin, em ji ber behrê ji xwe em çûbûn wê derê. Çayê pir xweş e. Dema em diwestin heta em çayê venexwin em ser eşê xwe nayên. Pîrê kûçikê xwe derxistiye gerê. Wan behrê digerîne. Ev çaya me yê esir e. Ev jî borekê ku me stand. Gelekî xweş e. Hem hevîrê wê û ê hundirê nava wê jî petat û hêkê kelandî tê de. Na xaltikê pir teng e. Me îro têkevin avê ji xwe bi têra xwe. Hû! Gelekî xweş e. Pir xweşay pir xweşay Kurdistana min xweş e. Niha barana me cardin dibare. Bi şev dest pê dike heta serê sibê qet nasekine û dengê birûska ji xwe meriv newêre rakeve îro di roj. Zêze zêde zêde dibare. Lê bi ro axir xweş e. Roj baş hevalno. Îro roja me yî çara ye em li vî cihê xwe nû ne û em ê îro herin biçin bazarê. Îro bazar li vir heye. Îreş me got xwediyê xanê. Me em nizan ciyê wê lê em ê îro derkevin. Du planên me hebûn. Me got em biçin behrê jî û me got Îro hate şê me, îro bazar jî hebû. Me got ji bo danûstendinê em ji xwe biçin. Niha em xwe amade dikin. Em ê biçin ber bazarê ve. Em nizanin kê dêrê, em ê bi hevdu bibînin. It's not planned. Yeah. But early morning going, you can catch the bazaar. Yeah. Yeah. Thank you. Okay, see you. Em negihaştin ser bazarê. Niha îro ji ku bazara wan xelas bûye. Em ê herin behrê. Rojek din em ê herin bazarê. Tiştekî komîk hat serê me. Em do şev pê hesiyan. Lê sererast kir. Em biçin ber behrê em rûnê. Ez ê li wir ji we re bibêjim. Bê ka çi hatibû serê me. Ebo Quran. Maşallah. Çata Kurdistanê. Ha? Me gota xwe Quran heta Kurdistanê. Em hatin welat, em bi xêr hatin. Niha ez ê ji we behsa tişta hat serê me bikim. Em îro çar roj em ji xwe em li wî ciyê ku nû em dimînin mala me. Dema em radiketin me digot tiştek vêna vê nivîna di me radibû. Nivînê ku em ser radiketin. Me got ka milê min ê rind bê ji bo çi warê ye? Me destê xwe daya li yê din navê nivîn wanê tirs raxistine. Îro çend roj em di wê eziyeta dikişînin. Çar rojê me werê bû. Niha me sererast kir. Em do şev çawa em raketin em gelekî gelekî xweş raketin ji bo wê em vê sê derek şiyar bûn. Me negihatin ser bazarê jî ji ber ev îro çend roj me xew xweş nedikir ya rast. Lê ciyekî rastî jî xweş e. Ez dibêjim îreş xwediyê xaniyê me nezanî werkiribû. Vî ciyê ku em lê dimînin ji xwe me heftakê me girtibû ê Airbnb. Xwe malbat jî tê dijî lê du ode ji bo çar mêvana jî veqetandine. Malê wan gelekî rastî jî xweş bû. Berê dema berê vir li vir berî ku bibe ciyê wek tûrîzmê debara xwe bi masîgirtinê û bi ew fîkiyên vê derê dikirin. Niha ji ber tûrîzm hinekî zêde bûye, êdî xelkê vir jî berê xwe daye tûrîzmê, wek malê B&B'yê û otelê niha wek debara xwe pê dikin. Û îre jî yek ji wan bû, ew jî bi ji xwe bi otelê re got ez karê wî kara dikim lê niha got sezonayê hatiye girtin ew jî ji xwe Airbnb vekiriye. Em niha li cem wî dimînin lê xweziya wê ciyê me Tirs danen ya na wê baş bûna. Lê axir em pê hesiyan ji xwe sê rojê din jî em ê li vir bin, em ê hinekî rehetî rakevin. Û ji ber mala me hinekî ji merkezê dûr e, ne zêde lê herî zêde kîlometrek e. Wi-Fiya me, înterneta me zêde xweş nakişîne, em nikarin karê xwe bikin, em nikarin vîdeoyê xwe bar bikin. Ji ber wê jî em tên wer ber behrê ji xwe kafe hene. Li van ciya jî ê ku online dixebitin ji xwe tên li van kafeya. Wem jî hatin me got em îro ji bo vîdaya xwe bar bikin. Niha em ê tama behrê hinekî derxin ji xwe. Niha em li vê kafeya ku em rûdiniştin me çayê vedixwar. Me hevalek ji Tirkiyê ji Stenbolê me nas kir. Ew jî behsa hatina xwe kiribî ji bo heft heşt meh li vê dirê. Me ji bo vîzeyê em axivîn. Me got em ji bo vîzeyê em ê car din mehek me biqede em biçin Kolomboyê. Em herin vîza xwe ji bo ku dirêj bikin. Hinekî bo alîkariya me got ne hewcê hûn herin. Hejmarek da me got hûn têkevin têkîliyê ji bo vîzeyê em karibin dirêj bikin. Em ji xwe em li vir me hevdu nas kir. Min nerî bê kûçik destadê wî ev tênê ji xwe li vir dijî. Bê tirkî iştexilî me wer hevdu nas kir. Em niha li ber behrê ne tam serhildan ji me çayê û her kê du kêk ji me re anî. Vana giş bi çi qasî bû? 300 rûpî. Xweş e. Mük. Mük. Niha noş peşime. Manzara Srî Lanka û li ber behrê û ez. Manzarê ez xweş dikim. Em niha hatin plaja Kîsoyan req reqê bin avê lê gelekî gelekî zêde mezin in li vir tije ne. Dema em bê plaja din bûn ji me behs kirin niha nîşanî we bidim. Vana jî oh serê xwe derxist. Reqê mezin gelekî mezin in. Oh niha ditirsim lê tiştekî nake. No. Spicy? No. 200, yeah? Nam hatin li me li xwarina noka dît. Çi qasî bû porsiyona? Seven. 200 rupiye her porsiyonek. Navê vê xwarina jî ros e, vêna hinekî tûj e. Li vir dixwazim tiştekî nîşanî we bidim, wan nanê tenûrê jî heye. Tandûrî rast dikim dibêjim. Ji tenûra me dibêjin tandûrî. Всем привет! Русскоязычные, если кто-то смотрит нас, подписывайтесь, ставьте лайк. Subscribe. Окей. Thank you. See you. Es ist okay.